Di bin çadirekî derbiderbûnê de dayika Êzîdî ji Efrînê Xatûn bi keser û dilekî şewitî tiştî hatiye serê wê vedibêje ku di heft salên şer de sê lawên xwe winda kirin. Gihaştina xebera ku komên çekdar mala wê li gundê Qestelcindo desteser kirin, hêşt kurên dayikê dîsa bipişkivin. Ketine gunde, diketine moloye, tiştî xelkêkî dizîn, tiştek tê de nehiştin. Ketine molo min e. Sûretekî zoredeşt û sûretekî loyî xwe loyî min î hotî kuştin. Me kiriye comê min bi dor xistiye çûne ji sûret dişkênin li ser sûretî zoredeşt direqisin. Dibê têrî win kofir in. Gereke meriv serî we jêke. Di sala 2012 de bi derbasbûna şer ji bo bajarê Helebê lawê Xatûnê Fexrî li taxa Şêx Meqsûd ya piraniya şêniyê wê Kurd in li ser destê milîsên rejîma Sûriyê jiyana xwe ji dest dide. Di heman demê de ew xebera revandina lawê xwe yê mezin Sebrî jî ji aliyê grûpên çekdar ve dibihîse. Em û li gund in. Xeber dane gund gotin Sebrî ew ê girt, Xolt Heyonî girt. Xolt Heyonî girt bû heft sal. Ez çiqo geriyam, ez çiqo cem şêxo, ez çiqo ro çûme cêş cem mezinê cêş Hur, Qeptanê Cebel. Me jê pirs kir, min sûret pêşê kirê, dest min girt û got li ser şeb got, emro erbeîn got. Rabû got dege hebe xaltî te yê bidêrce elbêt û me yêt Ela yîrhemo. Ne tenê Fexrî û Sebrî lawê xatûnê yê biçûk Ednan ku bavê du zarokan bûn, ew jî li ser riya Ezazê bi guneha ku Kurdê Êzîdî ye, Tê revandin û kuştin. Bi sê qurşîna lê xiste bûn. Ella bikim sê qurşînî kezebê wan kevin jî. Wella yar me ge tê bîrê me. Ez wane kereblemîş dibim. De ogir bi ezozê keve Ella. Ella toz û kulxan bi ser keve Ella. Ella vê ezozê mala min şewitand. He mala vê ezozê jî bişewite. Guhdarkirina çîroka wê panorameya şerê Sûriyê yê heft salan li pêş çavan re derbas dike. Di dawiya parvakirina serpêhatiya xwe de Xatûn dayika Êzidî bi êşeke kûr banga xwe ji cîhanê re dibêje. Vî miletî xêr in, xêr ev mileta we ne dibe, xêr ev mileta we ne vêxdan dibe, qe dewletek tune, qe mêr camêrek tune ye, qe kesek niko pê deyn ke. Xêr ew nekî dibe, Ewropa deyn ke, Amerîka deyn ke. Lê gerek e ra ra Îsraîl deyn ke. Îsraîl neçû pişta Şengolê girt. Em jî merin û dînekî me yî başqe ye, em jî êzdî ne. Ê xêr e piştê me jî nagirin, xêr e me wane vêxdan dikin, xêr li me wanekî dikin, xêr li me wanekî dikin. Em kirine kisibî vo ewa ye, vo tirko ye, vo toto ye. Ne ku tenê Kurd e lê belê Êzdî ye jî. Ew têrê dike da ku bibe gunehbar û qurbaniya aliyên şerê navxweyî yê heft sal in li Sûriyê didome. Çîroka Dayika Xatûn nimûneya vê rastiyê bû. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.